Li Îranê de xelk hejartir û nirx bilindtir bûne. Navenda Amara rejîmê belav kiriye ku enflasyona xal bi sala xwarin û vexwarinan li çar heyvên derbasbûyî de zêdetir ji 64 li ser sed e û ragihandiye ku ev rewş cihê nîgeraniyê ye. Ji aliyê din ve endamekî Heyeta Zanistî ya Navenda Lêkolînên Meclîsa Rejîmê yê bi navê Hadî Mûsewînîk ragihandiye ku zêdetir ji 26 milyon kes anku 30 li ser sed a xelkê Îranê li jêr hejariya tevav de ne û 4 milyon kes jî li Îranê nikarin xwarina rojaneyê dabîn bikin navbirî gotiye ku asta rojreşî anku felaket li Îranê 39 li ser sedê ye. ما الان نزدیک 26 میلیون نفر فقیر داریم، فقر دچار فقر مطلق داریم که نزدیک 30% جمعیت کشور رو شامل میشه. از متوسط های دنیا الان تقریبا بالاتریم. حدود 4 میلیون نفر فقر شدید داریم، یعنی کسایی که در واقع کل درآمدشون کفاف فقط غذاشون رو هم نمیده متاسفانه. و از نظر نابرابری و ضریب جینی هم خدمت شما عرض کنم که بالا پایین زیاد داشتیم، ولی در مجموع با ضریب در واقع 39 صدم جزء در واقع از متوسطای دنیا به بالاتریم. Bi vî awayî tevî hejartirbûna xelkê Îranê û bilindbûna nirxan û zêdebûna bêkarî û enflasyona zêde, bûye sedem ku krîza aborî li Îranê kûrtir û dijwartir bibe û ev rewş rû bi zêdebûn û dijwartirbûnê ve diçe. Ev amarên rejîmê rastiya dijwariya van kêranan nadin xuya û amarên serast û nirxa, enflasyon û asta rojreşî li Îranê gelek ji van amarên îdiakirî zêdetir e.